Amûrê wî edewatê wesîlê wî çî ne? Wek em bên newê însan, corê însan jî ku dibêjin Homo habilis. Hêj Homo sapiens û derneketiye. Ev pir kevnar e. Ev milyonê sal e. Ez piyê xwe bisekine, dûz nikare bisekine. A na. Ev Homo habilis dibêjinê. Û ya dî tê şiklê civakê, civak bûnê çawa ye û wek çalakî, wek karê wan çawa ye, nêçîra bila û û komkirina a a bila a xwarinê wan e ku em dibêjin çi ji nebata dibe, çi ji dara dibe, çi tişta dibe, ev taybetmendiyên ê di civakê û karê wan jî wisa ye, nêçîra û komkirina bila a nebata ye, vî milî ye. Û û çi wek em dibêjin alî hunerî hîç huner nehatiye keşifkirin, nehatiye pêşxistin li vî milî de. Û bîr û bawerî jî li vê serdema arkeolît hîç dernekevtîne. Bîr û bawerî wek em dibêjin milê îdeolojî wek em ev de hîç pêş neketiye. Hindek hûn dikarin vekin tiştên ji hestî çêkirine arkeolojîk û dîtine çi ne? Derzî wî demî hatiye dîtin an jî em bêjin. Na hîç ev vê dî ma ev ev pir kevn e bi rastî wek arkeolojîsta hîç ne ev nekeşifandî hîç dernekevtî ku em bînin çi bîye dî derkevê. Û ez dibêjin wek coğrafya te gotî misal mesela coğrafyê ev însanê Homo sapiens li li rojhilatî Efrîqya kişwera Efrîqya derketiye taybet li dewleta ku tê naskirin Tanzanya û Etiyopya bila. Însanê Homo habilis ê li serdema arkeolojîk ê li vê Efrîqyayê derketiye û pişt wê re qonaxa em bijin paleolîtê ê ê jîrîtê ê jîrîtê ew jî çanda wî el oldiya û el xîliye bila el klakotoniya liya û el aşûriya ew el lwaziye ev jî Paleolîtê ê esfeleyê jîriye bila. Ev jî her serdema a dewemîn e, a duyê. Wek li vê serdemê jî me guma çand me behs kir, adî amûrê û edewatê wî çî ne? Wek bivir e. Wek em bêjin fes, bivir. Bivir ê kevriye. Ez terzê wî, şiklê wî ê mezin e bila. Ê mezin e, ne wekî ê serdemê ku Vir de bila. Û her new'ê însan jî paleolîcî, new'ê wî corê însan jî elbî însan el-mahir el-muntasib rabûye ser xwe, ser piya bila. El-mahir. Bêtir weke karibê kar bike. Weke taybetmendiya dîtir a vê serdemê bila. Ez barim bikaranîna dest de jî vê qonaxa duyemî de baştir tiliya xwe jî dikare karê dest kar bike. Ser rabûye ser xwe meşiyaye bila. Û terzê civakê, civakbûna wî û çawa ew jî jiyana wî, ew jî nîçîr e û her disa komkirina a a xwarina xwe ji nebata dibe, ji dara û tişta wan dibe, ev jî wisa ye taybetmendiyê wî. Û ev yok paleolîtî me gotê jîrî, dîsa her li vir jî de bivire me got. Li vir de bivire. Û amûrê wî şikavirayî ne û şiklê civakbûna wî çawa yê koçer in. Em bi koçer in bila. Yani mesela yê rihal e. Bes wekî em bi her bisa ku li şikefta de jiyê, jiyana wî şikefta de ye. Bes koçber dibin bi ne ku wek mesela akincî wek misteqir zîde wisa namînin. Ew koçberiya wan li ser esasê çi ye? Ser asasê li gorî mithn parastina wan ji xwe me got parastina xwe şikeftê şikefta dike ber heywana de be çi ku zerarê ziyanê bigihîne wan û car car wextê ke çend nêçîrê yeke û cê binê cê cê xwarina wî be xwarina wî ava wî li kê de li gorî wê jî çe ne dimê ku akincî dîm li eynî coğrafyetê dibe. Ne ne jî ne wisa ye. Zurufên jiyana xwe rehetî ku derê Wek parastin, xwarin, vexwarin, cilk û berê wî bila ew jî her bi ji xwe ji heywana çêdika vî vî mijarê bila. Û li vî vî palûtê jîrî jî de wek huner bila asan e, sehel e, zîde pêş neketiye. Zîde ne wek evolution bila tîde çênebûye li milê huner de. Û Li vî serdema paleolît ê jîrî însan çi keşif kir? Biborin ez vê navberê dixwazim tiştek pirsim heya vî demî gotin pêş ketiye acaba? Ne agir hate keşifkirin. Li serdemê paleolîtê jîrî. Agir hate keşif kirin. Qonaxa sêyemîn de hatiye keşif kirin. Eva Ya duyemîn de. Ev hala duyemîn e. Ya duyemîn de. Palyo me got arkeolojî ya yekemîn e, palyo duyemîn e. Palyo paleolîtê bila ê ê jîrî bila agir tê keşif kirin. Belê ew muhim e bi rastî. Agir tê keşif kirin. Paleolîtê jîrî de bila. Ev qonaxa duyemîn e. Ya dura paleolîtê ê navincî tê, ê wesî tê bila. Çanda wî çawa ye? Ev çanda wî gorî mesela mentaqê di wan herêmê de mosêrî ye dibîne, etêrî ye dibîne û û amûrê di wan, edewatê wan çîn in, nisal, hecerî ye ew jî kevra wan çê dikin. Û new'ê ê ê însan, cor însan li paleolîtê ê navincî de bila, ê ortê bila. Însanê Neandertal derdikeve. Neandertal derdikeve û wek xwezaya civakê, tebîeta civakê û karê wî dîsa nêçîr e. Nêçîr e. Çend nêçîr e. Û vir vê milê de honer derdikeve. Honer jî wek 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 kefê lepê destê wî ew dike. Wî awayê meselen bijîn. Resma wî dike ji ewa wî çêdike. Wek bîr û bawerî miriyê xwe veşêrî. Veşadina miriya derdikevî. Li gorî rû çi rû bi rûyî rojê. Weka çilo îro îro ev roj ta roja ev gelek bawerî heyne. Pêşberî rojê miriyê xwe gor dike serê û pêşberî wila wê wisa evî milî derdikevî. Bîr û bawerî ev derdikevî. Rû bi rûyî rojê bila. Û ev karê ê eskatolojî dibijnê tê, ê axretê piştî mirinê, piştî mirinê. A. Ew bîtir, bîtir sihrî bûn, bîtir magic bû. Ne ku bîtir wek eqîde, îdeolojî zîde pêş neketiye. Mirov vê qonaxa yekemîn re dikare wisa şîrovekê gelo. Yanî wekî ku zarokek nû tê dinê. Û nû nû ser piyê xwe dimeşê, hêdî hêdî dixwaze hin tiştan fam bike. Ev qonaxa sêyemîn de jî mirov dikare bêje hin tiştan hêdî hêdî watedayîn çê dibe. Wisa mirov dikare bêje ez mîna palkêş e, miriyên xwe veşartin. Palamîd ew a duwemîn me got palot ê jîriye navincî heye dûra ê joriye. Bêje her serdemekê ew jî ê wê cida ne bila. Ew jî bê qonax qonax nas ne. Nuha paleolîtê ê navicî me got ev jî wisa ye. Dûra em ê ne paleolîtê ê jorî yanî ê e'le bila. Çanda wî çawa ye ew bin el biradostî ye. Ez geznayîşa ev menteqa biradost ber ku min ew jî li Mezopotamya li herêmê dikeve Kurdistanê wan. Ew jî Şavlîdî ye û ew Urgî ye ev ev menteqa. Ev gelek mesela ew el-Mecdelî ye, ew her mentaqekê ji wê wan wisa derdikevin. Û edewatê di wê jî bila ew jî li vir dîsa ew tîr derdikevin. Tîr serkê wan ew jî kevirîne bila. Ew jî heta roj heta vê serdemê jî kevir çêdikin bila. Tîr û mesela rimê wan. Rim derdikeve, tîr derdikeve, tîr û tevan bile weke me gotî bi zimanê me. Û li vê li vî palûtê ê jorî de corê însan însanê ê aqil e. Ê aqil e ê însanê aqil derdikeve. Ne ku niya derdikeve ê aqil derdikeve û civaka çawa civakbûn çawa û karê wan ew jî dîsa nêçîr e. Û bi rêya dîsa me ku çaxê tîr û tevan derdikeve, bi wê ça seyda a heywana ku piştî ke min serdema çê dibe bir însan serdemê çûyî bîtir bitin nebat dixwar, bîtir ji dara dixwar. Ve çaxê tîr û tevan pêş bikeve biçe nêçîra a a heywan li vê serdemê de. Û ya dî li vê serdema weke min paleotî jorî de Huner ew jî wek tabloyê wan wek kefir bijnê te. Û ya dî bîr û bawerî perestina a heywana têye kirin. Wek çi me got tewtamî û ji ber ew tewtam û kilana wê ku wek wê jî çê dibe ji wî heywanê tirsê perestina wî heywanê dike. Bi çi corî heywane bê. Jî tirsê ji heywan. Wexta ji wî heywanê bitirsê tewtamakî wî çê dike yan bi şiklê wî heywanê çê dike perestina wî heywanê dike. Însan di vê serdema paleotê jorî li wek milê bîr û baweriyê, îdeolojî, mehla bi tewtamê derdikeve. Û li pişt re mîzolîtê ê ê ê kevrî ê wesî derdikeve. Tu piştî mîzolîtê. Ê mîzolît. Çanda wî şiklê çanda el ezîlî ye ew el aşûlî ye. Ev jî seyda a xezale dikin. Erê. Ev jî Ertibolî ye, el miqbedî ye bijnê ev vî milî de ev jî corê çandayî ne û wek edewatê wan amûrê wan jî çi derkeve ev jî kevrin kevrî ê ê ê ê makro bila derdikevin ê makro ê çi şexe bi serê wî tîr û tevan ev dikin û newê însan însan ê aqil aqil bijnê tê ew li vê serdemê derdikeve ê mezolit ew hecerî wesît yê kevrî ê navincî bila. Mamoste pirsikê navberê de bikim heya vî demî bi zanebûn bi plan kedîkirina ajalan pêş ketiye an neketiye? Em bêjin bizin e, kûçik e. Ka li vir de behs nekiriye ka weke na hê negeşt vê behs nekiriye yan mîzolît li vir de ne diyar e bi rastî wek ji ber ev jî serdema gelekî kevn e. Ya li vir de tebîetê ê weke min ji xwezaya civakê me bizane yan xwedî kiriye xweyî nekiriye. Ev dîsa dîsa nêçîr e. Nêçîr e û komkirina belê li vir de derdikeve ê mezolît. Nêçîr e û komkirina bitine nebateke bixwe û ya dî xwedîkirina û kedîkirina heywan di vê serdemê wek gotina di vê serdemê mezolît derdikeve bi rastî. Û her dîsa xwezayê vê civakê, tebîetê civakê dîsa î koçer e bila. Î rihal e ne ku dîmî akincî li her derê. Ev jî wisa ye. Ya dî alî huner wek huner li kevra de, li tehta de bila weke me gotî. Li wir de ew ê xwe çê wek tabloya çêdike, resma çêdike, tişta çêdike, pota çêdike wisa. Wek bîr û bawerî li vê serdema mîzolê de wek bîr û baweriya a mirinê, ser mirinê wek avanî ê eskatolojî dibijinê tê. Ê wek kampên wek mînak menteqa em jin ew bê ê veşartina miriyal Gopekli Tepe li Anadol em jin Mezopotamya jorî wek ew jî berî berî zayînê bi deh 12 hezar salî xeleka çû jî me wek mînak me de li vir jî de ev kevintirîn wek avanî Jinek kevrit wek gurover wekî me gotî. Însan miriyê xwe bel wê dirê wek wek bawerê wan çi wek hinek teyra tê ruhê ê wî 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 mirî ba ba wek dinyaya axiretê bila mir. Meslek axirewî bila. Wekî merasîm mirov dikare bêje çê. Belê. Li vir de derkeve yekemîn car. Di serdemê mezolît ku beklî teba wek mînak derdikeve. Û dûra piştî ev hîç van serdema hîç bila berf nehatê helandin. Piştî ke berf tê helandin taybet li rojhilata.